Dîmenên roja Çarşemê ji nav taxa Şêxmeqsûdê ya Kurdnişîn li bajarê Helebê ne. Tevî derbasbûna 24 demjimêran di ser rêkeftina agirbest û vekirina rêyan re, ku Wezîrê Berevaniyê yê Sûriyê li gel Fermandarê Giştî yê Hesedê îmze kiriye, rewş li her du taxên Eşrefiyê û Şêxmeqsûd nehatiye guhertin. Nûrî Şêxo, hevserokê encûmenên her du taxan, rewşa herî dawî ji Rûdawê re eşkere kir û got heta niha rê nehatine vekirin. Çûyîn û hatin girtiye. Alavên jiyanê, em bibên pêdivîn jiyanê ê derbazî taxê girtî ne. Kerebe jî ser taxê qut kirine û hemû tiştê zarokan şîr bûn nexweşiyan, kesê nexweş û nesax. Ew heyanî niha astengîk mezin heye. Ne astengî tam qut e yanê. Heyanî vê kêliyê te re dibêjim tiştek çênebûye û wek xwe maye. Ji nav taxa Şêxmeqsûdê Mihemed Emîn Elîko, endamê Encûmena Mesedê, ji Rûdawê re got, ev dorpêç ne di berjewendiya tu aliyekî de ye. Niha dorpêçkirinê ser taxên Şêxmeqsûd Eşrefiyê bêguman ne di xizmetî kesî de ye. Her wiha birîna Sûrî kûr dike û bi rastî jî civaka Sûrî zêde parçe dike. Ji bo wê jî pêwîst e her kes siyaseta xwe de vegerê. Û hewldan hebe vê gelê dindirî vê Şêx Mesûd Eşrefiyê nîzikê 450 hezar însan li vir jiyan dike werin parastin. Ev vê gavinê wisa bi vê awayî ev çend roj hîne dûrpêçkirin hîne kumê axê li ser vê riya hatine dayîn. Çûndin hatin tune ye. Bi rastî zehmetîkî gelekî mezin e. Daxistina rêyên her du taxan ji aliyê hêzên hikûmeta Sûriyê û rêgiriya li derbasbûna pêdawîstiyên jiyanê nişteciyên her du taxan bêzar kirine. Du jinên Kurd ji tora medyayî ya Rûdawê re behsa zehmetiyên jiyana rojane ya nişteciyan dikin. Weke ku we dît berî du roj e ew êrîşa ku çete ser taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê kirin, dixwestin navê çevî gelî tineyî bikin ji aliyê birçîbûnê, ji aliyê tinebûnê. Yanî nefsa tenzîma ku çilo dewleta rejîma Be'es ku li ser me de dimeşande îro wana jî destê wana rakiriye û hîn ji wana jî xerabtir kirine. Yanî hûn zanin di vê taxê de hewqa zarokê piçûçik hene, hewqa însanê bi emir mezin hene, ji dermana dere her tiştekî ser vê taxê qut dikin. Zatî em jî wek miletê Şêx Meqsûd em dibînin bû sê roj in hîsarekî cayê li ser taxa Şêx Meqsûd tê kirin. Hev hîsara ne tê qebîlkirinê ji bo zarokên biçûk hene, însanên nexweş hene, heva hewcetê vane dermana re hene. Zarokê biçûk bi şîr re rojane girîng e vê re were qedandin. Ji bo vê vê tiştî ke tê kirin ne tê qebûlkirin. Ji bo taxa Şêx Meqsûd ber zivistanê jî em dibînin ber zivistanê jî derê girîngiyê mazotê zêdetir malbata re heye ji bo karî xwe pêk bînin. Roja Sêşemê berdevkê Wezareta Karên Navxweyî ya Sûriyê Nûreddîn Baba ji tora medyayî ya Rûdawê re ragihandibû ku ew dê rêyên bi herêmên Rêveberiya Xweser re vekin. Hisên Omer, Rûdaw.